بله روز باش تماشاوانên hêja nûçiya deqeya dawî ji Rojavayê Kurdistanê hat. Em dixwazin ji were rakîhînin ku li Rojavayê Kurdistanê hilbijartin hatin teloxkirin. Hilbijartin hatibûn plankirin roja 11 Hezîranê çêbibe, lêbelê gelek reaksiyon çêbûn bi taybetî ji aliyê dewleta Tirkiye ve gefên giran hatin kirin. Heta dewleta Tirkiye de pratîkê de jî xwe nîşan da. Amerîka jî ket dewrê hem ji Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê re notayekê şand. Yani eger divê demê de hûn hilbijartin çênekin baştir e, pêşniyaza Amerîkayê bû li Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê. Komîsyona hilbijartinê li hev civiya, Rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê li hev civiya, di nava xwe de nîqaş kirin. Du hin partiyên siyasî ketin dewrê, ji Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê re pêşniyaz kirin ku hilbijartin werin telox kirin. Tabii herkes sedem dizane, îcab nake mirov sedema ji hev veşîre. Sedem ew e, mirov bahane hincet nede destê dewleta Tirkiye, mirov ev tecrübe ezmûnê ku li Başûrê Kurdistanê çêbûn mirov dubare neke. Piştî hilbijartin wextê ku ne dema wê be ji faydê zêdetir dikare zirarê bibîne. Ji ber vê yekê Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê li hev civiya gihîştin wê qenaetê ku ev dem ne dema hilbijartinan e. Huzur, aramiya gelê Rojavayê Kurdistanê baştir e, mühimtir e ji pêkanîna hilbijartinan. Huzur, aramiya gelê Rojavayê Kurdistanê baştir e ji înada eşk. Yani îcab nake mirov ser eşkî bike, înadê bike, mirov bibêje ez her tiştî bi serê xwe dikim û ez pêk tînim. Vê dünyayê de herkes dizane ku kesî dî ne wisa bi tena serê xwe ye. Her herem, her dewlet xwedî hevalbendin. Dibe mirov şert û şûrtan bide berçav. Mirov pêşniyazên dewletên cîran hevalbendê xwe bigire berçavan. Ev yek ji esasên dîplomasiyê ye. Wextê ku sibê du sibe Amerîka piştî ku pêşniyaz kir, sibê du sibe eger dewleta Tirkiye dîsa weke beriya heft mehan êrişa ser Rojavayê Kurdistanê bike, binêsazî ji xwe re bike hedef, elektrîk, av, bendav, her tiştê ku Rojavayê Kurdistanê li ser piyan digire wan ji xwe re bike esas hilweşandinê pêk bîne, wê demê Amerîka wê çi bibêje? Min ji we re gotibû dem ne dema hilbijartinan e, we baş bixista baştir bû, we vê gavê betal bikira baştir bû, ew ê wisa bibêjin. Ji bo ku mirov bahane hincet nede destê van însanan, ya baştir mirov li gorî usûlê tevgere, hilbijartin tiştek sembolîk e jî pir ecele wî tune ye, hilbijartinên ku bikare be wisa qedera Kurd û Kurdistanê diyar bike ne ji wan hilbijartinan bûn, hilbijartinên herêmî bûn, ê şaredariyan bûn. Madem ki pir em balê dikişîne ser xwe, îcab nake mirov wisa pir bala dijmin bikişîne ser xwe. Ji xwe ew jî li bendê ne ku ji wan re firsendekî çêbe êriş bikin. Yani ez dibêjim qey biryarekî di cî de ye, biryarek maqûl e. Mirov dikare jî re rêz hurmet bigire. Di derheqê Rojavayê Kurdistanê de ez dinêrim çavê min li ser nûçiyan e. Eger daxuyaniya Rêveberiya Xweser hebe, yan jî komîsyona hilbijartinê ya taybet wekî komîsyoneke ye, eger hebe ez ê bi we re parve bikim. Eger tinebe jî ez bi çend gotina basa evê bikim. Colemêrgê. Niha daxuyaniya ku hate dayîn na vê gavê hin tu daxuyanî tune ne. Ez bawer dikim em kanala yekemin ku me wisa baweyekê lezgîn weke deqeya dawî ji we re ragihand. Hilbijartinên şaredariyan hatiye paşxistin. Mesela di ajansa Anhayê de yek hevokek tenê heye. Li gorî zanyareyan hilbijartina şaredariyan hat paşxistin. Wekî din tu daxuyanî tune ye. Me jî ji dost û hevalên xwe yên ji Rojavayê Kurdistanê bihîst ji hevalbendê xwe yê li wê derê. Me jî em jî hêvîdarim hûn jî başin. Eger heta ku ji Rojavayê Kurdistanê agahiyek were yan jî Rêveberiya Xweser derkeve pêşberî kamereyan daxuyaniyekê zindî bide, ez dikarim vê derê zindî jî bi we re parve bikim. Eger nebe ka ez biçim
ez biçim ew ê Heqariyê Kalık Heqariyê li Colê Mêrgê tiştek heye yan tune ye? Ez zanim hevserokên Dem Partî niha xwe amade dikin daxuyaniyekê bidin çapemeniyê, lê daxuyaniya çapemeniyê hê ne amade ye. Ez bawer dikim em jî li benda wan in. Eger tune be ez tiştekî bi we re parve bikim heta ku hat. Ez ê biçim hin dîmenên ku hatine berhevkirin ka ez binêrim çi heye? Yani min tiştek peyda nekir weke daxuyaniya. Min ez bawer dikim hevserokên Dem Partî hê li hev neciviyane ama daxuyaniyekê din heye. Ez bi wî bînim ser ekranê ama mijara me ya esasî yani tişta ku bû sedem ku ez vê sibê derkevim pêşberî we û ji we re nûçe ragihînim meseleya Rojavayê Kurdistanê bû. Ka ez vê dîmenê bînim ser ekranê. Ev dîmenekî balkêş e. Dîmenên Colê Mêrgê ne? İstasyon meydana na ev tiştekî din e. Ekul meydanê istasyon hatibû qedimkirin ama ez vê na ez dibêjim dîmen cemî diye dîmen dernakeve ne mesele ye ez xatir ji we bixwazim
êvarê saet 19 de em li vê derê bi agahî nûçeyê nû derheqê Rojavayê Kurdistanê de ez ê hewl bidim mîvan jî bigirim ka sedem çi ye, Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê çima pêdivî dît hilbijartina taloq bike. Baş e xatirê we dem baş.